Yarîkerê Kurdiyê bajêrê Duhokê girêbesta yaneka Îskotlandî imza diket. Ewa pişikdar di xwela nayaba Îskotlanda da. Rabîn Umer yê 23 salî û kurê bajêrê Duhokê yê Regez Holandî girêbest digel yana Greenock Morton imza dikir. Piştî ku werzekê nayab digel yaneya xwe Elgin ya Îskotlandî li werzê ev sala pêşkêş kirî. Çendîn yaneyan li Ewropada xwast kir ku girêbestê digel girêdin. Belê ji ber ku xwînkarê masterê ya neşya welatê Îskotlanda cihbêlîtî û girêbesta yaneya Îskotlandî imza kirin. Yaneya Greenock Morton di malperê xwe yê Twitterî da belav kiriye ku geştiya rêkeftinê digel Rabîn Umerî ji bo pişikdarîkirin di xwela nayaba Îskotlanda da û girêbest digel imza kiriye. Ew girêbeste dê bo mavê 2 sala bîtin, belê kujmê girêbestê nehatiye aşkera kirin. Rabîn li werzê ev sala hatiye hilbijartin di nav pêk hatiye baştirîn yarîkerên xwela Îskotlanda Pledo da û ji ber vê çendê yaneya Greenock daxwazker girêbestê digel imza ket. Dihêta zanîn ku Rabîn Umer berî 2 salan hatiye hilbijartin wek baştirîn yarîkerê genç li welatê Îskotlanda. Rabîn Umerî yarî bû yaneyên Enan Atletico Elgin kiriye û şiyaya çendîn golan bûn her du yaneyan tomar bikin.